Nivîskar Îbrahîm Yûsif, Birêz carek din tu bi xêr hatî. Pirsa xwe ez ê dubare bikim. Raperîna 2004 an, serhildana 2004 an, 12 Adarê. Hûn wekû endamekî çalak di wê raperînê de, we çawa karîbû wê raperînê bigihînin rojnamegeriya Kurdî, Erebî, cîhanî, her wiha ev wêne û vîdeoyên ku em dibînin we çawa belge kirin? Dem baş, silav û rêz ji te û bêvanê te teva re, vîdeo de yên li derve û guhdarên me teva. Bi rastî îro 16 yanî îro divê 16 sal derbas dibe ser ser serhildana Qamişlo a 12 Adarê 2004 a. Gelek tişt jê li ber çavê min in aniha. Çawa cara yekemîn ku min bihîst ku ku teqîn ku ku yanî ew problem yanî di dirê stada Qamişlo de çêbûnin û xortin hin birîndar. Ez ez wek kes yanî bi rastî ez gelekî wilo guhdana yanî futbolê û leyîskê û û dewrê wan ticarî zakim. Lê zarokê me mal hebû yanî henin ê ku dişopandin yanî û û tevlî wa dibûn. Wek wekî bav yanî wek kesekî rojnamevan jî xwest piştî ku ew telefonek min hat, telefon jî hevalkî me li Dengê Amerîka de karmendê me rojnamevan e navê Tekîn Şemoyê ji Kurdistana ji Kurdistana Başûr e ew jî telefonê min kir got çi li stadê li cem we li Qamişlo çêbû bi rastî min nizanî bi zeketim kolanê nirî ku xelk vedigerin ji stadê û ji ber behsa birîndara dikin û behsa hine hin teqînê dikin bi rastî min jî min lezand û min berê xwe da stadê. Di wê demê de zêdeyî yanî yanî Dengê Amerîkayê bû bir axivîn, dû re televîzyona Roj bû wê çaxê bir axivîn û hin televîzyonên din jî bir axivîn. Nûçe ew nûçeyê ku me ji devê xelkê digirtin. Çend birîndar henin, polîsa ê Qamişlo ka çi kirinin. Ew tiştê destpêkê me be ew nivîsandin. Roja ewil wexta ku derbas bû, roja ewil derbas bû, roja di dua tê bîra min dengê Ferensa, televîzyonek yanî televîzyonek Ferensî bû ez bêjim ber axivî hinek nûçe jî me dan wan berî teqîna a 13 mehê. 13 mehê roj teban ez ê min di nirîna min de serhildana herî mezin 13 Avdarê çêbû. Roja di dua wexta ku em Roja dua, belê. Roja ku em çûn em şehîdê xwe veşêrin goristana Qamişlo. Bi nirîna min wê şaxê yanî serhildan çêbû. Serhildan çilo çêbû? Em yanî xort in, germ in, wek divê Baban dikirin bijî şehîd, hinek slogan wan hebûn, tişt mişt hebûn digotin. Me dît rejîma Sûrî taban ew îstixbaratê wan hinek kesên wan ew gule bera me dan. Gelek şehîd ketin. Di wê demê de êne yanî min dît wilo ew tişt hemû tişt ber çavê me ber çavê me çêbû. Gelek televîzyonak yanî wek wê televîzyon bûn, wekalatê enbaa bûn ê bi merdexwîn me nûçe roj bi roj dan wan. Karê me yê ê me karîbûn bikin yanî ser telefонê bûn me kar dan û wê çaxê înternet jî dest pê kiribû yanî bi sala 2000 2001 li Qamişlo dest pê kir sala 2000 belkî li cem me hebû. Malperên me yî ê ê ê ê li hundir hebûn yanî di dirê Qamişlo de hebûn hinek malper hebûn têkiliyê me bi wan re bûn. Di riya wan malpera de me karîbû em dengê miletê xwe bigihîn wan. Yanî roj bi roj girtî, birîndar, şehîd ew geftê ê rejîmê ku gefê wan ku gef dan yanî tev me me rê dikirin. Ez divê yanî li vir ez dixwazim bînim yanî bîra xwe bi rastî ji teva bîn bîra teva jî yanî wek ême wek nûçe em me kar dikirin. Hinek gotarin bilez çi çêbûye me şirove dikirin, me diweşandin di malpera de, malpereyê gok têkilî mer kirin û televîzyonatê gok mer axivîn em bi war me bi war kar kir yanî wek divê. Wek tetewuî me bi wan kar kir, me ji wan dişand. Gotara yekemîn a wilo kwîr a wek dikarê wek lêkolînê bû, Îbrahîm Mehmûd nivîsand bi navê Îna Reş, Cum'a Sewda. Gotarek gelek yanî giran bû. Piştî wê bangek da wê çaxê ji Serokkomarê Sûrî re ji tê bîra min di wê demê de yanî tiştin wilo Baş e. dikarê bêjî Belê. Beqlanî bû. Ez dixwazim vê gotina dawî bêjim no ragihandin wê çaxê bi înternetê bû û rolek gelek mezin lîst. Piştî Belê. 13 mehê xelk hatin girtin. Heger serhildanek hebe bi nirîna min serhildana a ragihandinê bû a A xortên ku kar dikirin di warê rojnama de. Belê, Birêz Îbrahîm yanî wê demê de bê guman ragandin gelekî rola xwe lîst. Heta niha jî tiştê ku ber destê me ku ew çalakvan û ew xortên ku ew tişt belge kirine. Ez carek din vegerim cem te Birêz Îbrahîm. Ez ê berê xwe bidim Birêz Fewaz Mehmûd, şirovekarê siyasî. Birêz Fewaz eger tu dengê min dikî, raperîna 2004 an ji Qamişlo çawa karîbû Hemû teva tevahiya bajarên kurdî, bajarên erebî, taxên kurdan li Helebê û Şêx Meqsûd li xwe bigirin. Êvara we bi xêr, rêz û silav û serê xwe bitewînin ji canê wa pakrewanê hêja û giranbuha. Bi rastî ev bûyera yanî Stûre tê bîra me, stûra Kawa Hesinkar dema me gelek cara dibihîst. Yanî te dî mero dibê stûre hinkî belkî lê zêdebûn jî heye bi wextê re, bi sala re û hink milet jî dixwaze yanî xwe pê bibîne. Lê Ev bûyera me, ev serhildana miletê me bi rastî di Qamişlo dema dest pê kir, evaya tekîd kir ew ustûra Kawa Hesinkar ew rast e û di cî de ye. Ji ber yanî tiştê bû ez dixwazim bêm bigihêm ber siwa wê pirsa te kiriyê keko û di derfetê bide min. Spas ji bo wê we jî. Yanî miletê Kurd dest pê kir li Qamişlo û piştre wek pêlê behrê bi aliyê Tirbespî û Çelaxa û Rimêlan û heya Dêrik û ji alîkî dî dijî Abûd û Dirbêsî û Serêkaniyê heyanî Koban û Efrîn wilo jî heya Şam wek pêlê behrê çû. Bi rastî eva ne tişkî hindik bû ev tiştekî balkêş gelekî balkêş bû. Yanî çawa vî miletî Karîbû ev ev kiryara bi hev re bi yek dest û bi yek deng û hemî milet bi hev re piçûk û mezin û zarok evaya milet xist yanî rejîm xist qelaqekî mezin bi rastî ket hev de xwe veşart winda bû yanî rejîmekî ser hêza xwe û qeweta xwe di wextikê de xurt e awa di wê 24 saet ser neçû xwe veşart û winda bû û xwest wek wek wî veguhêz di riya wê Komîta Ewlekariyê hatibû Qamişlo got em dixwazin ev tofanaya bisekine. Yanî ez dixwazim bêjim miletikî wa karibe vê vê pêkhatiyê bi cî bîne û vê vê serhildana bi wî şêweyê balkêş gelekî bi cî bîne bi rastî ne miletikî hindik e. Ez tiştê yanî min jî yanî li cem min jî tiştekî pir balkêş, pir ecêb bû yanî çawa ev mileta bi wî şêweyê derketî me ji xwe yeqîn nedikirî. Ji ber yanî ev sûretkî dide ew hesta kurdî di hundirê xwe de pir aciz bûye û dema dema ew xelkê dêrê anîn û bi kevira û yanî îhane em bêjin yanî xelkê miletê me yê kurdê sûrî pê pîs bibe ser xwe qebûl nekir qebûl nekir û rabû bi yek dengî yanî Subhanallah yanî bi çawa bûyî şiklî yanî bela bû li her derê û her cihekî a her cihekî jî xwedî beşik ji vê ji vê meselê. Ez dixwazim bêjim keko te pirsekî pir giring kirî yanî gelek cara mamoste Brahîm silavê min jê re Got ez meselê futbolê ew ê temaşe nakim. Bi rastî ê min yek jê ez berdewam bûm bi xorta re berî wê jî û piştî wî jî belkî ta ta niha jî ez meselê futbolê berdewam im. Ez hazir dibûm stada Qamişlo a futbolê. Min li cem xwe tesewur dikir ino ev xortana karin rokê ji roja tişkî bikin. Em bi heqê warûnê. Eva xurta tiştekî kir tiştekî pir mezin. Di di xwepêşindanê jî piştre di mesela alîkariya bi wan pakrewana yan haziriyê wana çûna nexweşxana ji bo xwînê ji bo her tiştî di do di zerfê saeta dike ku di wê şevê de di wê şevê de em jî ranezan ew jî ranezan bi rastî yenî ez yek jê wek berpirsekî di mesela partiya de rûniştinê me hebûn. Lê me tiştik haziriyê xwe dikir wa jî tiştik haziriyê xwe dikir yenî. Birêz Fawad, em ê em ê werin ser rola rola tevgera kurdî di raperînê de. Em ê ser wê rawestin. Lê derfetê ez bide min. Ez berê xwe bidim Doktor Ehmed Şewqî ku bi xwe xelkê Efrînê ye. Li vê derê bi me re amade ye. Doktor tu bi xêr hatî. Li Efrînê raperîn ya 2004 an çawa dest pê kir? Efrîn piştî wê çawa gihand taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûdê yên Helebê? Berî her tiştî Xwedê rehma xwe li pakrewanên raperîna 2004 a hemiyan û pakrewanên Kurdistanê û doza azadiya Kurda bi giştî. Û ez te silav dikim û mîvanên me jî ez silav, mîvanên te jî ez silav dikim. Bi rastî ev raperîn yanî nuqteke dîrokî bû. Navê wê raperîne bi rastî jî raperîneke efewî bû. Ji xwe de dest pê kir, ji alî Kurda de wek mîvanê me gotî weke pêla behrê ji Qamişlê danzeyî mehê dest pê kir û gihîşte hemû Kurdistana Sûriyê ta Cindirêsa Hemama Cindirêsê girêdayê Efrînê navçe Çiyayê Kurmênc. Raperîn tiştek got, mîvanekî jî plankirî bû wek di rapora we de hatiye kirin. Sedemên wê rastexwe hebûn yanê direct hebûn ku ev kesên alîgirên tîma El-Fitiwê ya Dêrizorê xwe amade kiribûn, xuya bû dixwastin provokasyonekê, komployekê bikin û derbazî hundirî stadyona lîskê bûn û di wir de wan Wek di xewnê wana de, wek di serî wana de xuya bû ku yanê têkçûna rejîma sitemker ya Seddam Husên û rûxandina wê Kurd sedem bûn. Ji ber wê bi kînek mezin, bi hiqidkî pir tund hatin ku Yanî tevlihevdiyekê di hundir şarayî Qamişlo de pêda bikin û kuştinekê jî çêbikin û Kurda bi rengekî plankirî û Kurd di rûyê wana de derneketana û bi zanebûn li hember wan neraperiyana yanî serî hilnedabana ez divêm planê bi serî biba û ê tiştê ew dixwazin yê bikirana. Elmuhim ya girîng li Efrînê jî Raperîn gihîşte taxên taxên Kurda li Helebê Şêx Meqsûd ez bi xwe li wê derê bîm yanî li Helebê bîm. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi hev re yanî tev hev raperîn Kurdan serî hildan û hev kuştina û hêzên ewlekariya Sûriyê li Qamişlê kiribûn bi tundî yanê protesto dikirin û bi coşek mezin mîtîng li dar xistin li hember va komkujiya hatî kirin li Qamişlê û bi yek deng bang kirin em Kurd yek in li hemû Sûriyê em xwedî doz in em xwedî dîrok in ez bi xwe şahîdhal bûm yanê min dît û piran ji mîtîngeran jî yanê ji ji hev kesên serî hildane li taxên Şêx Mehmûd Kurda bi hemî yanê ez bawer nakim tu kesî tevlê vê Wekû mejiyê partîtî tê de beşdar nekirine. Na na mejiyê partî tê de tune bî eva bi rengekî Kurd bi xwe weke Kurd yanê eva bi coşeke Kurdî bi esteyeke Kurdî bi xwenesbûneke Kurdî ku em Kurd in yanê mirov xwe Gava ku xwe nas bike wek netew. Xwe bi xêrî xwe re dipîve yanê xwe xwe li xêrî xwe jî digire yanê dibîne heta ku derê li pêş e şûne ji ber wê jî yanê çima yanê ev kuştina tê kirin çima kêfa we nayê ku Kurd bûne xwedî maf li Başûrî Kurdistan ev yanê tiştekî girîng e divê bi nav bibe ji çardehî mehê li Helebê bî pazdehî mehê ez ji Helebê şazdehî mehê çûm Efrînê. Li Efrînê jî serhildan gelêrî bû yanî biçûk, mezin, keç, jin, kal, pîr, pîrejin tevlî va serhildanê bûn û bi hev re yek dan yek bi yek deng ban dikirin em Efrîn û Qamişlo bira ne. Efrîn û Qamişlo, Efrîn û Kobaniyê û Qamişlo xwişk û bira ne. Bi vî rengî yanî ev slogana dihatin avêtin û bi berferehî ji gunda daketin şareyê Efrînê. Bêyî tu kes yanî ne partî û ne jî rêxistin ku bang li wan bike ku hev kes werin şareya û beşdarî va raperînê bibin. Doktor carek din ez ê vegerim cem te. Lê ez ê niha berê xwe bidim Kobanê cem birêz Ednan Bozan endamê Encûmena Xwecihê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Birêz Ednan Raperîn eger em vegerin beriya 16 salan li Kobanê li taxên Kurdan li Reqayê çawa serî hildan? Silav û rêz ji bo te. Silav rêz. Berî 16 salan bûyerekê li bajarê Qamişlê ku rejîma rejîma xûnmij xwe jê re hazir kiribû di ew deriya ew şebîhê xwe re ku mamoste Berna Vegerî Birêz Adnan dengê te baş e, berdewam be. Deriya şebîhê xwe re ku ino ew kesana pêgotibûn li ser xelkê Kurd û bi şeklekî unf îstîxdam kirin didî Kurdan, tedî bi dehan wê çaxê kesê xelkê me xortên me şehîd xistin. Lê em karin bibêjin bi rihê ew pekrewanên ku karibûn hacizê dîwarê tirsê li Kurdistana Sûrî li pêş ew rejîmeke xûnmij a ku bi bi topan û û bi gulayan kesên sivîl kirin armanc xwe re, xelkê me nesekinî li ber wa ji wê tirsê ino bibêje ev ka rejîmekî wahê. Bi tevayî xelkên me li deverên kurdî tevayî heta gihîştin Şamê û Helebê û hersê parçeyên Kurdistanê din bi yek deng bang kirin ku xelkê kurd xelkekî aştîxwaz e, xelkekî azadiya xwe dixwaze bi şeklekî aştanî. Em ne bi topan û tifinga tirsên nû bikin. Tê bala min li Kobanî çawa ku xortên Kobanî, ciwanên Kobanî derbasî fir'ê emnî bûn, derbasî miqerê mudir mentiqe bûn û çawa mudir mentiqe ji Kobanî derxistin û ji miqerê wî derxistin û ji ber wan re viya çû û xwe cîne de veşart. Lê mixabin wê çaxê rejîmê yanî quweteke emnî ne yanî pir anî hat Kobanî û bi hezaran sedan xort girtin û tê re mehan di zindiyanê rejîmê de man. Ew roja roja pîroz em îro dibêjin rojek yanî serhildanê bû, bû nemûna Xelkê Kurd nemûnak ji tevayî cîhanê re şand ino em Kurd li ser erdê xwe ne, axa xwe ne, heqekî me hê li ser vî erdî, em cîhaneke azad wek wek netewekî didiyan li Kurdistana Sûrî em bijîn ji Hundirî Kurdistan Sûrî de, hundirî dewleteke Sûrî de fe Elo. Belê, birêz Adnan, ez ê carek din vegerim cem te, li gel me bimîne. Birêz Îbrahîm, ez ê berê xwe bidim te. Rola tevgera Kurdî di raperîna 2004 an de çi bû? Pirs di vir de ew e, çima ew raperîn berdewam nebû? Gelo destkeftinên wê çi bûn? Yanî gelek cara ev pirs tê kirin. Gelek yanî partiyên kurdî gunehê wan giran dikin. Ê min nirîna min cuda ye, ne wek nirîna wa ye. Ji ber ku divê ku em demê binirin. Dem wê de wê çaxê 2004 bû. Miletê me tev sivîl bû, keskî çekdar name tune bû, ti hêz tune bûn. Hêza miletê me aştî bû, yanî bi tenê dengê xwe û daketin kolana û bang kirin yanî dijî rejîmê û dijî wan kesên ku ew komkujiya Qamişlo û dûr bajarên din tevî bajarên Kurdî li Sûriya ji Dêrikê hetanî Serêkanî hetanî Kobanê û Girê Spî û hetanî Efrînê. Belê. Wê dema han yanî bi nerîna me ê me ez tî carî ez nerîn dibe ku dengên hev in di tevgera kurdî de dengê wan ne wek hev bin lê lê roja 13 heyvê li bajarê Qamişlo yanî wan karîbû yanî wê serhildanê bişkînin. Ji ber hêzên gelekî giran hatin bajarê Qamişlo, kesî nema karîbû derkeve kolana, kesî nema karîbû herê yekî nexweşkî wa hebe bibe nexweşxanê, kesî nikarîbû derman bîne, nan bîne. Ê ku di kolankê yanî bimeşiya bihata mal girt hatin girtin. Got Kek Fewaz zana wa li cem ew jî diaxivî. Zanî yanî gelek kes hebûn nebihîstibûn ku çi Qamişlo çêbûye û hatin girtin û belkî biha man ew belkî Salek jî derbas bû hat girtin ye. Karê ku partiyên Kurdî kir ê min rîna min li gora li gora hêza gelê me bû di wê dema hatê. Li gora hêzê hêzê bû. Daxuyaniyê xwe da xwanê kirin. Nizanim tiştên heger çêbûbin di yanî di wek dibêjin di kewalîsa de ez van tiştan nizanim bes tiştê ber çava yanî qeweta me yanî yanî qeweta me gelê me Kurd ew bû ku me dengê xwe giyan yanî wek namakê bû dengê me giya hemê xelkên cîhanê dewletên erebî Sûrî Sûrî tev pê hisiya yanî Sûrî tev pê hisiya yanî tê bîra min roja siya bû a çara Televîzyonek hat a Sûriyê hat xwest hevpeyvînkê mir bike hevpeyvînkê mir bike me û wî vegeran kir got hevpeyvînê vir nakim min kir gotarek û bela kir wê şexê moşand yanî tiştek çêbû tiştek çêbû Sûrî yanî tev Şam hat hejandin ê kesên ku Şamê bûn zanîbûn Şam hat hejandin yanî xortên Kurda bi hezara hatin girtin ew nama han tenê êm bi nerîna min yanî serhildan ew nama han jê dihat xwestin. Di dîroka Sûrî tevî de kesî wek bajarê Amûdê û li Dêrikê jî ê ku yanî timsalên diktator Esed xistin. Karekî pir mezin bû. Yanî rejîm hin hin deng ji heger Maher el Esed bû dihat gotin digot ez ê bêm Amûdê bi ser xwedî ser yanî bikim Hema di dua ez ê wilo bikim. Di vê demê de yanî bi nerîna min teserrufa yanî wek karê ku partiyên Kurdî kirin karekî eqlanî bû. Bes ê ku tenazil kiribin tenazilek zêde ez ne ser wa dibêjim ez ser karê wa dibêjim xwe ji ber miletê xwe nedan alî muhamî girtin xwe spasiya wan dikim hemû yanî gelê me Kurd bi hevdû re kar dikirin doktorê me seydelyaniyê me tev miletê me Kurd bi yek hestî bûn. Ji wê çaxê wek anha tiştê ku çêbûn piştî 2012 mixabin wê çaxê tune bûn miletê me Kurd yek bû yek hest bû. Belê. Baş e. Birêz Fewaz, qirkirina rejîmê tundûtûjiya wê hêj ku raperîn raweste yan sedemê din hebûn? Wela mamoste Brahîm jî saeta wî xweş wela min jî dixwest yanî ew Destpêk çawa bû rawestan çawa bû? Yanî her du jî balkêş in bi rastî ez dixwazim bi kurtî vê bêjim yanî ji xwe û raperîn û şoreşa çêbû di wê wextê de em bêjin balkêş bû û nemûneyekî ji miletê alemê heya miletê libnanî xwest fêdeyekê jê bigire û belkî ew jî dubare kir li cem xwe dît nuva miletê kurd kare wî îşî bike. Tê gotin yanî bi rêceyekî rast jî ew jî rabûn ber rawaj Libnan dan. Ew bi rastî ew em çiqas bêjin em kêm dibêjin yanî dîtin û gotin ne wek hev e. Lê îca mesela rawestandinê ez jî temamen wek birayê mamoste Brahîm dibêjim. Xweş e tu karibi şoreşekê yan raperînekê çêke. Û tu zanî, tu zanî tu nikari berdewam bikî û bigî astikê û rejîm ya bişkînî ya herêma xwe azad bikî ew mistehîl e. Di wê wextê de bi taybet yanî. Rejîm leşkerê xwe kişand herêmê ji bo heyfa xwe helîne. Ewa got heyba heybet dewlê şikest. Em hatine îca kuştinê, serşkenandinê xelkê pê pîs bikin heyfa xwe helînin. Kes nedîtin. Kes nedîtin heyfa xwe ji xelkê hilînin. Her yek li mala xwe sekinî teban biryara tevgerê bû jî hinek ji xorta dixwestin û hinek ji wa yanî hatin girtin jî ji ber daketin kolana bi hejmarkê ne ewqasî yanî hinek hatin girtin lê pirê ê hatin girtin jî ne belkî Hinek jê misafir bûn, ji dera dihatin, hinek jê belkî beşdarî nekiribûn jî û hinka kiribûn bi rastî. Lê ez dixwazim bêjim hat xuyanîn tevger karîbû şoreşikê yan raperînikê bike û karî wê wê rawestîne. Yanî ev çavkaniya qewetê ye, mesder quwê ye. Dikaribe dest bi tişkî bike, dikaribe sekî. Keko ez nedibêjim tevgerê ew kiriye ha ji bona em heqê her tiştî bidinê. Bi rastî ev xorta kiriye. Yanî tevger jî beşdar bû. Her kes jî beşdar bû tê de pehra xwe tê dikiriye lê pehra mezin a xorta ye. Baş e wextê em bêjin dîsa milet ev ra perîn kir û di wextikê di sekinan ji ber berjewendiya wî di berdewamiya wê de tune. Berjewendiya wî bi wî şiklî bisekine rejîm jî nikaribe bê tadaya mezin bike. A. Belê. Birêz Fawaz peyama te gihişt. Doktor Ehmed destkeftinên raperînê çi bûn? Di vê dema niha de, dema hestiyar de heta çi astê, heta çi radeyekê pêwîstiya me bi raperîneke wiha wekû 2004 an heye? Destkeftnên raperînê bi rastî pir girîng bûn. Yekem car di Sûriyê de pirsgirêka Kurdî weke pirsgirêkeke çareserkirina mafê netewî yê Kurdî şanî saziyên ragihandinê, saziyên navdewletî yê ku Bi rengekî moral ez nabêm yanê bi belgekirî. Xebateke bi rêk û pêk bêyî tu kes têkeve û bi rêxê û bi rêve bibe hate kirin bi vî awayî. Ev destek destkeftinekî herî mezin bû destkeftina ji wê jî ne kêmtir ku yekem car li Sûriyeyê hate xuyakirin ku Kurdistana Sûriyê heye. Yanî Kurd neteweke, dîrokek xwe heye, çandeke xwe heye û mafên xwe weke komelgeh ne weke mirov, weke komelgeh yanî mafên wan ê komelgehî yên netewî hene divê ji ber raperîn ji Qamişlo dest pê kir û li Efrînê jî tûj bû, tund bû û gel tevê bû û Kobaniyê re jî derbas bû, gihîşt heta şarayên Sûriyê weke Şamê û weke Helebê jî, meselan Helebê ne şarayekî Kurdistanî ye li Sûriyê, li wir jî raperên hev yek destkeftinên li gor ez dibînim herî mezin. Yê din bes ez dixwazim li ser rawestina Ew ê bes gotinek biçûk derfetê bide min. Wa demê, wa demê dewletê pir gef dan Kurdan. Bes pir gav jî bi şûn diavêtin. Têye bîra min wê çayê Ebdulhelîm Qeddam û yên wek Ebdulhelîm Qeddam hin serkêşên Partiya Be'es yên şofînîst gotin ev raperîn, ev serîhildana Kurda ji têvedayîne ji bo yanê hin berjewendiyên welatên xerîb wek Amerîka meselan yan welatên din bi cî bikin, dixwazin Sûriyê parçe bikin, dixwazin tevliheviyê tevliheviyê li Sûriyê çêbikin yanê ne aramiyê, destabiliteya Sûriyê dixwazin hew kes ya hew hêzên gewre. Li vir Serokê Komar Beşar El Esed û Tana jî serok e, Serokê Komar e. Wî yekem car got, di dîroka siyasî ya Sûriyê de di dema Partiya Be'es desthilatdar bû 63 heya wê rojê ti kesî negotibû Kurd li Sûriyê Xwedî erd in, xwedî maf. Wî got, got û guhev jî pareyek ji dîroka Sûriyê ya sosyal, ya çandî, ya yanê ya her tiştî girêdayî Sûriyê ye, ev gotin kir. Ya din Farûq Şer'e wê demê wezîrê karê dervayî bû, bi Hoşyar Zîbarî re Berêz Huşyar Zîbarî re. bi têlefonê pêwendî kirin û ev bi vî rengî ji her du aliya de yanê hinek hêdî hêdî tundîtî ku bû kir ku ev raperîn rawestê û bi rastî jî ti ew tune bû yanê ti Aspekt tune bûn yanê ku ev raperîn berdewam bike kê bi çi rengî û bi çi alî de here. Ji ber piştevaniya wa ya raperînê hindirîn tune bû yanê ya hindir Sûrê tune bû. Ew niha jî ser pirsa te bibûre me wana çîçikê ew kir. Niha jî me pêdivî ye, me pêdivî ye, pêdiviyeke girîng e. Em ji va raperînê, ji va raperînê hin dersa, hin dersa hilgirin yanê, hin dersa, hin aqila jê hilgirin yanê. Yanê binire yekitiya Kurda çiqas xweş e. Yekitiya Kurda çiqas kanê bikê. Yanê em ne ser hev perçe bin, em çiqas hevbend bin, çiqas li ser hev bin, ewqas em ê bigihînin encama, ewqas em ê destkeftina bi cî bikin, daxwaziyên xwe bi cî bikin. Bes daxwe em ji hev perçe bin. Niha pêwîst e, ne bes pêwîst e jî, pêdiviyeke girîng e Kurd li hev bikin. Birêz Ednan, heman pirs ez ê araseyî te jî bikim. Heta çi astê di vê dema hestiyar de pêwîstiya me bi raperîneke wiha wek 2004 an heye? Mamoste wek mîvana jî te jî berî min got, îro pêwestiya me bi raperînek ku em banga yekbûna Kurdan em bi wek helwest bibin yek. Çawa ku 2004 a de bi yek deng gelên Kurd di tevayî Kurdistanê kanibû erşê nîzam bihejînê û tirsa nîzam ji Kurdan bû ji yek deng çira ku wê çaxê bi hêza xwe ku bi yek deng bûn tê bala min heta wê çaxê nîzam di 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 cihên leşkerî de leşkerên Kurdan ya ku di di nêv leşkerê Sûrî ênî rejîmê de yanî leşkerî bûn. Rejîmê heta wê çaxê çek ji dest wan girtin ji tirsê Kurda re, ew eskerek bi tenê li wê derê unsurek ji meeskerî de jê tirsiyan çira ku Kurd yek deng bûn. Belê. Anha hîro em bang di vê roja di ranzdey Azarê ev roja pîroz ku ku me karibû dîwarên gelek tişt bişe'tînin em hîro berhemê wê bi kar bînin werin em hîro karibin em yek deng Kurd bibin yek li ser Mafê gelên Kurd çawa ku em kanibin mafê xwe ji xelkê jî bixwazin ku çawa em bi pawedata bikin, çawa ku em herin bi dewletên neftewî re rûnin, çawa ku em dewletên îqlîmî re rûnin, çawa ku rejîma Sûrî re li Cenêvê dayîn û standin dibe, em Kurd li ser peleke yek deng li hev bikin ku em karibin bi hêzeke quweta siyasî ku em nûnertiya qediya xwe li mehafilê dewlî bikin. Baş e. Gelek spas Birêz Ednan Bozan, endamê Xwecehiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Kobanê, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Her wiha Birêz Doktor Ehmed Şewqî, akademînas li vê derê bi me re stûdyo amade bû, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Her wiha Birêz Fewaz Mehmûd, şirovekarê siyasî û Birêz Îbrahîm Yûsif, nivîskar, gelek spas ji bo beşdarbûna we hemûyan.